Dayika te ji te dixwest tu bibî çi? Carekê dayika min gelek caran nexweş dikir. Dayika min nexweş bû. Kurê min lo tê key bibî textor? Tê min mualece bike. Min got dayê ez nabim textor. Ez ê bibim nivîskar û li ser jiyana te binivîsim. Tu bûyî nivîskar û te li ser jiyana dayika xwe jî nivîsand. Kitêba xwe yê pêşî jî min diyarî wê kir. Ah te diyarî dayika xwe kirê. Bavê Nazê gelek dîrok dîroka jiyana te jî gelekî balkêş e bi rastî. Te Erebê Şemo jî dîtibû? Mam kî nedîtî. Ne? Ereb Şemo sala 970 hat bajarê Nîngradê ez wê şexê Qutabî bû 71. Me xwest ew tilabê Kurd got ji Ereb Şemo bibînim. Wê çaxê xwestekek min hebû got ez ne rojnamevan bûm ez tabî bûm telebe bûm yanî me hê peydûnî dikir çêk min pirsê xwe jê kirî min ji xwe re nivîsand. Îcar pirsa min û dawî ew bû çi wesiyeta te qewêtiya te ji bo me heye? Got kurê min bixwînin. Min got wesiyeta duyê çi ye? Got bixwînin. Min got a siyê çi ye? Got bixwînin. Rehmetî Ereb Şemo, keş me naxwîne.